پشتی شر سوریه و روژاوای کردستان گلک جوانین خودان بحرین جدا پنابری ولاتین هرمی و اوروپایی بون. گروبک جوانین روژاوای کردستان کنها لآلمانیای پنابرن دناوا گلین آلمانی دسترانین کردیین فولکلوری برنگکی نوشن دسترین. لولاتێکی غەریب و دناو گەلێکی بیانیدا استرانên کوردی و نەتەوی dibêjin. Ev hersê xortên hunermend û mûzîkvan ku xwe ji Rojavayê Kurdistanê ne piştî krîza li Sûriye û rojava zora jiyanê ew penaberî Ewropayê kirin. Lê her ew rişdin ku di nav gelê Almanî da jî stranên Kurdî bi rengekî nûjen bibêjin. Piştî gom hatin Ewropa armanca me bû tiştekî di. Em ji ber gom ketin nav miletekî nû de ne Kurd bûm. Heta ji me hat bi zimanê xwe dîsa ger em bistirên çanda Kurdî, kultura xwe ger em wan bidin naskirin. Ez dibêjim me gavek mezin di vî alî de me avêt em bi ser dikevin di vî tiştî de nehaka. Ji ber ku di aliyê folklorê Kurdî wana de em bi awakî nûjen em ew dikin. Li cihekî bi tenê wekû pêladeryayê ev hersê xortên penaber li Almanyayê êşên xwe biriya stranan di nav hev de para dikin. Xalid ku bi xwe deng bêje rewşa kunha li deverê tê encamdan şîrove dike lê ew li ser roja vegerê ji bo welatê xwe di hêviyê de maye. Rastî tiştê ku li Kurdistanê çêdibe di bandorê me dikir eger pozîtîv bi yan negatîv be ji ber wilo rojkê ji roja me vegerin me karê xwe Berî penabertiya van hersê xortan ew li başûrê Kurdistanê diman û digel çend hevalên wan yên din wan bi dehan çalakiyên hunerî li başûrê Kurdistanê dibin navê pêl da birêvabirine û niha li Almanyayê heman karî di nav penaberên Kurd û di nav gelê Almanî da hunera xwe nû dikin. Lê her hêviya wan ku rojek ji rojan vegerin li Rojavayê Kurdistanê behreyên xwe yî hunerî birêva bibin. Zerdeşt Hemê, Kurdistan 24. لە نوێترین داهێناندا لە بواری خزمەتگوزاری